Sereray qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê û lêbirîna mûçeyê û bilindbûna bihayê dolarî, lê roj bi rojê bihayê kelûpelan di bazarê de bilind bît û bi taybetî jî kerestên xwarinê. Ev ê çendê jî kartêkirineka nerênî li ser rewşa hevwelatiyan bi giştî û texa hejaran bi taybetî kiriye û xelkê xistiye deravekê berteng de û êdî şiyanên kirîna pêtiviyên rojane nemayne. Ev e demekî de ku hikûmeta herêmê ji vê çendê bêxem e û layenên peywendîdar jî nehatine ser xet. Nav bazara gelek giran bû. Enî ji îmkaniyetê xelkî derketin. Xelk jî kê ye? Hejar. Hejar tenê yê xisarete di vê şûlê de. Enî bes hejar. Bo nimûne em dê behsî fêqî kin. Here Bexdayê kîloya tamatêya çiya 1000 dînar e. Bo çi wextê tamatametê sindoq çita 1000 dînar e. Erê baş e ma ma ev e çi dîvçûn ser nînin. Daxwaza min ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dîvçûnek di vî şûlî de hebit. Bo çi dolar vê gavê giran bû, tişt xir giran bû. Me em dê behsî xwe kin dolar hebit me nebit em hejar me me dolar nevêt. Dê çil dolarî kim ez. Dolar min nîne. Min divê tiştê erzan bit. Porê min ê têt birê mer ez çil dolarî bikim. Bes dîvçûnek divê sîkê hebit. Sîk geleka giran bû. Xelkê hejar e, xelkê mihtac e, alemê pore nîne. Her sê sebeb in. Firoşyarek jî dibêjit, Ji bilî ku dahate heyvaneyê hevwelatiyan yê kêm e û di beramber jî de bihayê dolariyê bilind e, lê beşeka bazirganên mezin hatina Newroz û meha Remezanê bi delîve dîtiye û îstîxlala xelkî kiriye û kelûpelên xwarinê bi bihayekê giran înayne di nav bazarî de. Xwedê tişt amiyê giran bûy. Erzaqî bigire, mirîşkê, rankî, singî, zeyte, birinc ev tişta xirê giran bûyn. Ne ji ber Newrozê yanî gelek tişta vê gavkê ta narangî dibîjin 1200 bi 300 vê gav 1600 dolar 700 dolar e. Ne ku tiştek tune ye gelek tiştê giran bûn. Heger min girtî ranik ba mirîş ba sing ba da bijîn elaqeta bi Newrozê ve heyî. Bes birincî û van tiştê dî Ew ji bine cihî giran bûy. Eger giranbînê sê tişt in. Ew dolar misak emrî bi sal 145 wê ve. Ya duê jî Nevruz hat, ya sê jî Remezan ew dî ve. Ev her sê bû ticarê mezin firsat e. Mirîşk heta ne katon tane 17 wereqa nî bû ya mezin. Hala hazir 20 wereqa ne û pêrtir jî. Ya dîtir jî her wisa. Ya biçîk girantir be. E. Henî hindek katone heta 17,000 euro çûne ser. Îstîxlal zanin. Ticarê mezin e, serekanî ya destê wî de kî ye, xwendekê tu roja wî ye. Firoşyarên navbazarê Dihokê dibêjin, lîjnên dîvçûnê li ser astê parêzgehê bi tenê qesta bazarî dikin. Lê hîç çavdêriyek bo bazirganên mezin nahête kirin û beşeka bazirganan bi heza xwe kelûpelan tîne navbazarî de ku caran kualitiya wan ya nizm e û caran jî bihayê wan yê bilind e. Bêyî ku hîç lêpirsînek û sizadanek ji wan bigirît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.